Fakülteya Perwerdehiyê di destpêka sala xwendinê ya 2022 2023 de li zanîngeha Kobaniyê Fakülteya Perwerdehiyê hat vekirin. Beşên fakülteyê ew jî beşeke mamostetiya refê. Armancên vê fakülteyê yek xwendekar zanîn û şarezayên taybet bistîne. Du amadekirina mamosteyên xwedî tecrübe ku karibin di polên seretayî de bi awayekî bi bandor waneyan bidin. Sê fêrkirina teorî û nêzîkatiyên bi mufredatan re di warê bêngeh û awayên plansaziyê de. Çar fêrbûna rêbazên wanedayînê û şêwazên bikaranînê û pêkanînê. Pênc bi awayekî aktîv beşdarî pêvajoya civakîkirina zarokan li ser bêngehên zanistî û perwerdehiyê yên nûjen bibin. Şeş parastina asta herî bilind ji exlaqê pîşeyî di nava xwendekarên derçûyî de. Derçûyên fakülteyê dikarin di van waran de bixebitin. Yek dikarin li zanîngehê weke asîstan kar bikin. Du li dibistanan dikarin weke mamoste kar bikin. Salên xwendinê yê vê fakülteyê 4 sal in.